Sê hevalên hevê şikeftê. Sê heval bi hev re dimeşiyan. Jinişka ve baranê da û xwe sipartin şikeftê. Bîskek çû zinarekî mezin gindirî ket devê şikeftê. Êdî derveyî şikeftê xwe ya nedikir û kir û nekirin ew zinar cihê xwe neleqiya û bi wî awayî di hundurê şikeftê de asê man. Yek ji wan hevala goh. Birano, werin ji me her yek du wextên berê de xêr û qenciyeke kiriye bînin bîra xwe. Wê qenciya xwe em ji hevdûre bibêjin û bi xatirê vê xêr û qenciyê em ji xweda alîkariyê bixwazin. Înşallah wê xweda jî me ji vê siqintiyê xelas bike. Her sê hevalên neçar behsa xêr û qenciyên ku bestenê ji bo xweda kirine ji hev re gotin. Ê ewilî goh, xwedao, dê û bavekî min yê extiyar hebû. Her şev min bi destê xwe şîr bi wan dida vexwarin. Encax ez rojekê dereng hatin malê, dê û bavê min raket bûn. Digel ku zarokê min şîr dixwin jî, min ew şîr neda zarokên xwe. Ez li ber serê dê û bavê xwe sekinîm, piştî şiyar bûn min şîrê wan da wan û paşê min da zarokê xwe. Ey xwedayê min, min ev qenciya tenê ji bo rêza te kir. Ger te ev qencî ji bo rêza xwe qebûl kiribe, me ji vê şikeftê xelas bike. Piştî dua qediya, derê şikeftê hebkî vebû, asîman ji wan vexuya bû. Eşkere bû ku xêra wî ji bo xwedê bûye. Ê du dago, ey xwedayê dilovan, qîzek apê min hebû, min zehf jê hez dikir. Min dixwest ku ez bi heramî nêzî wê bibim, qebûl nedikir. Zemanek hat xela rabû, qîza apê min ji me alîkarî xwest û min berdêla nêzî wê bibim 120 dînar daye. Wê jî ji mecbûrî qebûl kir. Desna ku ez ê nêzî wê bibama ji min re goş xweda bitirse, werin em mehrê bibirin dû re. Ez ji vê niyeta xwe vegeriyam, min pere cî jê nestend. Ey xwedayê min, ji ber ez ji te tirsiya me jê vegeriyam, tu bidî xatirê wê û alîkariya me bike. Xweda ew jî qebûl kir û derê şikeftê hinekî dijî vebû. Ê sisya goh, min di nav erdên xwe de kesek dixebitand, ücreta xwe nestend û çû. Min jî heqê ku para wî diket, ji repê mal kirî û firot dewr kir. Êdî bû bi wî pereyî min garanek çêlek stend. Min digot wê rojekê were heqê xwe bixwaze, rojekê ew zilam hat. Ji min heqê xwe xwaz, min jî jê re goh, ev garana dewêr hemûya tene, tu dikarî hemûyan bibe. Zilamê han heyirî ma û goh, ma tu tinaziyê xwe min dikî. Min jî goh naxêr, min bi perê te berhev kir, wî jî birû çû. Ey xwediyê merhametê ya Allah, min li wî xebatkarî neheqî nekir û min heqê wî dayê. Min ev yek bes ji bo te kiribû, me ji vî ciyê teng xelas bike. Piştî vê duayê, devê şikeftê bi temamî hat vekirin. Her sê hevalan bi hev re şikir kirin û ji şikeftê derketin filitîn.